Polîsên Tirkiyê li bajarê Borsa ya li Bakurê Tirkiyê welatekî Sûrî girtin û lêkolîn pêrekirin bi tometa ku keça xwe ya dibin 18 salî bêhevjîn kir. Li gor hin mîdyayên Tirkî ku keça Sûrî ya bi navê Diana 15 salî di dema ku berê xwe da nexweşxaneyekî da ku lêkolînên du canî bike. Karmendekî nexweşxaneyê polîsên li deverê agadar kir ku keçeke dibin 18 salî de du canî ye. Li gor yasayên karûbarên sivîlan ku hevjînî dibin temenê 18 salî de tawan e û dibe tawanbar were dadgeh kirin. Her li gor wa mîdyayên Tirkî ku dadgehê hevjînê Diana yê bi navê Abdullah 22 salî bê tometa destdirêjî li ser zarokan hate tometbar kirin û bavê Diana bê tometa handan û alîkariya wê tawanê hate tometbar kirin. Di dema ku Abdullah di dadgehê de got ku di sala borî de berê xwe da Sûriyê û hevjînî bi Diana re kir û piştî wê carek din vegera Tirkiyê û tekez kir ku tu kesî agadariya wî nekiribû ku ew yek li Tirkiye tawan e ji ber ku ew yek li Sûriyê nayê wate tawanekî. Ji aliyê xwe ve jî bavê Diana got ku ew hevjînî bi erêkirina Diana bû û Diana tekez kir ku axaftina bavê wê rast e û ew kêfxweş e bi hevjînê xwe re. Piştî ku dadgehê guhdariya axaftina wan kir, biryar da ku bavê Diana 8 salan wê were siza dan û hevjînê wê jî 16 salan wê were siza dan ji ber ku ew yek li gor yasayên Tirkî tê bi watan destdirêjiyek li ser zarokan.